Sala 1993 de tevlî Koma Azad dibe. Bi tevî Koma Azad ez bêjim sê albûm derdixin di 1994an de û 2000 û 2004an de dîsa bi navê Bihuşta Min û Şar sê albûm ez bêjim derdixin. Gelkî hevalê min ji kêfa kelogiriyê zîz e. Bi rastî gava ku min axaftina hemû hevala fî ku min dî çavê wî tije bû, dilê wî dilê bû ew ew nêrînê dilê wî bû ku xwe xwe belav hundirê dilê me hemiya kir. Gelkî tişt hene ku mirov heya keda mezin, berxwedana mezin pêk neyne meriv nikare bi dest bixîne. Û gelkî tişt hene ku gava ku keda wî ne mezin be, berxwedana wî ne mezin be, taba wî ne mezin be, gava bi dest mirov keve, ez bi xof im merivê qîmeta wî jî pir nizanim. Meriv dikare bibêje hindik e, lê xweyî derdikeve. Ev nêrîn êdî çêbûye. Yek pirsgirêgek şexsê min tenê heye, ew jî pirsgirêga ku ji ber ku CD derket, Bi ana şûn de ez ê nikarim korsanê godayê bikim. Lazim e ku ez kasetê bikirim. Xêr û xweşî be. Ez xêrê xweşiyê we dixwazim. Rasthatina me îro ji me re teva teva re eyan e em ji bona çi li virê kom bûne. Ez nizanim ana Farqîn dibê ez xwarzê te me ya tu xwarzê min î. Çimkî diya min jî alî Farqînê ye em li wir şaş mane em nizanim çi bêjin. Ew tev ji hezkirinê ye. Vê ew kasêtayê te yî nû ku te derxistiye bira ser xêrê be, bira ew emek ku te daye û bira pîroz ku bimbarek be ji dil û can ez dibêjim. Ez jî çawa yekî hunerbendekî birayê te Ez ji dilê xwe pîroz ku bimbarek dikim. Kin navenda Farqînê.